Rêkxistina Yekmala Kurdî li Almanya li bajarê Essen çalakiyek ji bo zimanê Kurdî birêve bir. Di wê çalakiyê de aheng çêbû, helbest hatine xwendin, ji bo zarokan çend pêşbirk çêbûn, xelat li ser wan hatin belavkirin. Di wê çalakiyê de tekezî li ser girîngiya zimanê Kurdî hate kirin bi taybetî li diaspora. Nûnerê Rêkxistina Yekmala Kurdî li Almanya Metîn Dursun got, Nêzîkî 4000 zarok li Almanya fêrî Kurdî dibin, bêhtirî 35 mamoste jî dersan didin. Eşkere kir ku çavên wan li wê yekê ye ku di pêşerojê de ew zanîngehên zimanê Kurdî jî vekin. Û em gelek kêfxweş in ku hêdî hêdî zimanê kurdî li Ewropayê tê naskirin û her wiha em qala zêde dibistana dikin, belkî saleke din ê em qala zanîngehekî bikin. Eva bi rastî pir me kêfxweş dikin. Di Ewropayê de derfetekî me yê aha heye û zextek li ser me tune ye û tişta herî baş zarok Li vê derê jî xwedî zimanê xwe derdikevin. Gelek çalakî hatin lidarxistin. Îro me mizgînîk me mizgînîk jî da milet. Berê zimanê kurdî li sê dibistanan dihat dan. Îro me mizgînî da milet bo wê li dibistanek çara jî zimanê kurdî were dan. Em bi hêvî ne hê û hê jî jimara dibistanan zêdetir bibe ê ku zimanê kurdî bidin.